Wekî em bijin hevalê jin ê ciwan wisa em bijin di navbera 18 û 19 de wisa tevlîbûn çê dibe. Ji bo navê jî mesela hatine hevalê ê perwerde yanî ji bo me yanî dibêje yanî xwestekekî pir wisa em bêjin heyecanlî wisa û dî di hevala de heye. Yanî wisa em bêjin heval dixwazin di warê îdeolojîk de warê eskerî de heval vê pêşketinê dixwazin xwe de bidin avakirin. Zaten akademî jî yanî heta merheleyekê zaten em îdeolojîk didin. Em bêjin mesela dema heval îdeolojîk dibînin yani tiştê ku em bêjin tiştê ku mane nedinê mesela civakê de em bêjin tiştê ku nikane wateyê wê bide mesela di perwerdê de dibêje rastî hinek tişta dizane. Yani xwedî îrade îradeyekî xurt xwe de bidin avakirin di vî mijarê de taybetî di dersê îdeolojîk de wisa xwestekî ku wisa nîqaşê çêdibe. Mesela her hevalek radibe nêrînê xwe tînê ser ziman her hevalek Dibêje tiştê ku yanaşme dike fikrê xwe de topî ser hev dike wê tînê ser ziman. Zata hevdef armanca me jî ev e ku taybetî di warê îdeolojîk de di warê dibê di fikir de xwe pêşxistin taybetî em bêjin yani hîn xwe gihandine mesela em bêjin fikrê Rêber Apo xwendin mesela lê lêhûrbûnekê bidin avakirin ev çê dibe. Zaten niha em bêjin akademiya berve dawiyê diçin yê dersê îdeolojîk xilas dibe. Niha em gihiştine dersê eskerê. Dersê eskerê jî em bêjin her hevalekî yanî me got çiqasî di îdeolojîk de ewqasî xwestek hebe di eskertî de jî eynî wisa. Êna mesela jinekî hege di warê mêjî de xwe pêş nexe, di warê îdeolojîk de xwe kûr neke, lazim e dibêje eskertî de jî eynî wisa. Her du divê her du mijara hevdu temam kir. Ê zate jinek dema em bêjin di civakê de her dibêj te jin nikane tiştekî bike, em nikane hêza me ewqasî nîne. Yanî dema me heval dema nû hatin akademiyê wisa bû, wisa bêbawerbûneke di hevala de hebû. Êna tu hevala meyze dikî wisa bi xwesteklî, heyecanî mesela em bêjin bi xwe bi xwe mesela perwerdeyê eskerî wisa em bêjin Dibêje wekî îrade xwe hîn bêhtir zêde xurt kirin, hîn bêhtir xwe de îradeyekî xurt bike, hîn bêhtir bikaribin wê hêza xwe bibînin. Mesela sibê dibêje yanî sibê tu bikaribî em bêjin di alan di çeperê şer de bikaribin dibêje tekoşîna xwe hîn bilind bilind bikin. Yanî ça wê hêzê xwe de dibînin yanî artıq piştê perwerdeya eskerî de ev dibêje mesela em çeşî çeşî sîlah dibînin. Mesela em bêjin qilêş bê, biksî bê, bîsfîng bê. Zaten va perwerde heval dibînin. Zaten me got yanî yê îdeolojî xilas derbasî eskerî bûn ema di eskertî de jî bi qas destê me were em hîn hevala em ser textîkê şer bin mesela em bêjin çi rengê şer em bêjin me got yani textîk hebe ji bo ku em hevala di vê mijarê de em fêr dikin ji bo ku heval hîn bêhtir bikaribin ser van lêhûrbûnekî xwe bidin avakirin. Wekî şervanekî YPJ ku serê dema ke bûyî tevlê bûme. Armanc û hedefa tevlêbûna me ji xwe di nava civakê de wekî mafê jin binpê hatibû binpêkirin, azadiya jin nebû, her tiştê jin ji aliyê nîzama heyî, sîstema heyî ya ku hebûna xwe ser xwîna jinê dide avakirin. Ew mafê jin jê hatibûn girtin. Armanc û hedefa me ji bo tevlîbûna me jî ev bû ku em rastî jî ji bona welatê xwe jî tiştekî bikin, ji bona rêbertiya xwe, ji bona jinên heyî yên bindest ne tenê yên Kurd yê hemû cîhanê jî em azadiya wan bistînin. Rastî jî em tevlî bûn û serê dema ku em ketine perwerdeyê. Ji xwe perwerdeyê me yê îdeolojî di warê îdeolojî de kêm zêde hin tişt me girtin yanî milê dîrokê de xwe naskirin. Tabî xwe naskirin ya herî girîng e. Dîrokê vegerandin ya. herî girîng e. Niha jî ji xwe em ketine beşê eskerî ye. Ê rastî beşê eskerî jî bû wekî kesayetekî jin hinekî balkêş e. Ji ber di serdema dîrokê de heta roja me yê îro her jin ji bûna malê, ji bûna tiştên vala vala dana pênasekirin. Ema îro roj di wekî YPJ em xebata xwe ya perwerdeyê xwe ya eskerî dibînin. Rastî em pir kêfxweş in û wekî gotî hîskirinê me çawa îhsasekî pir xweş e û pir mezin e jî. Wekî jin hene em ê xwe her warî de bidin îspatkirin. Jin ne tenê ya malê ya tiştên cuda cuda ye. Em ji bo eskerî ji bo hemû tişt warên jiyanê em yê sereke û yê herî girîng in. Û em ê vê derê bi rêxistinbûyîna xwe, bi esker leşkertiya xwe, bi fikr û îdeolojî tiştê ku me ji vê perwerdeyê girtine di warê pratîkê de em ê di derve de pêk bînin û li ser tecrîda ku li ser gelê me, li ser rêbertiya me, li ser gelê hemû gelên bindest em ê bi rêxistinbûna xwe bibin bersîv. Berxwedana jinên ciwan deng daye qadên azad. Berxwedana jinên ciwan deng daye qadên azad. 2012 deng da çiyayên azad. 2012 deng da çiyayên azad. Ha ev demeke em li Akademiya Şehîd Bêrîvan em perwerdê dibînin. Ji xwe em şervanê nû nin. Lê niha an em ketin beşê eskerî. Beşê eskerî jî niha em sîlahê radihêlêne. Got em jî bûnin bi xwedî hêz, bi xwedî îrade. Belê em bi xwedî hêz û xwedî îrade bûn lê civakê hêza me û îrada me şikenandibû. Her jin dikare ku rastiya xwe vekere. Her jin dikare li dîroka xwe vegere. Yê ku li dîroka xwe vegere ji xwe nasnameya wî dîroka wî ye. Ew em giş dikarin jî dîroka xwe vekirin. Tovê şehîd Bêrîtan, tovê şehîd Zîlan, tovê şehîd Bêrîtan, tovê şehîd Zîlan, gihîşte xaka zêrîn ava bû jinên ciwan, gihîşte xaka zêrîn ava bû jinên ciwan. Yanî ji bona wê jî mesela akademî berva dawiyê diçe. Zaten em her hevalekî re sa serkeftin dixwazin dawiya akademiyê. Yanî heval jî ku da biçin merî dibêje wê bawerê didin. Him di warê fikir de di warê eskerî de ji ber ku me got her xwestekî her hevalekî yeva dema biçe alanê xwe jî ama jî biçe cebhakî be kê derê bê be ev dibêje yanî me got wê bawerê dide ku heval artıq ser wê bimeşin asta ku akademiyê ku perwerde dîtine ser wê astê bimeşin. Zaten em ji bo hevala hemî serkeftin dixwazin ji bo vê dewrê. Hêza jinên parêzvanên min cengerandî, keça kurdin dil çiyayî hêlîn kolandî. Hêza jinên parêzvanên min cengerandî, keça kurdin dil çiyayî hêlîn kolandî. Ronya çavê Apoyê me ji dilê min rojava, ji xweşka hêvîdar bi rengê azadî. Ronya çavê Apoyê me ji dilê min rojava, ji xweşka hêvîdar bi rengê azadî. Ji xweşka hêvîdar bi rengê azadî. Ji xweşka hêvîdar bi rengê azadî.